Merheba ji we re, hiro em kê şorbok pir xweş çêkin bi bezêle û gêzerova û me kivork jî kirinî yanî kivorkê miheleb jî dimeşê wê din jî dimeşê berî giyo zêtê zêtîno me kirî tewkê em ê gêzero berî giyo biqewrînin gêzer ji giyo sertir e yanî bes nîv qewron dibî em ê pîvazê jî çekin ser. Û pîvoz jî bes çelmisîn, em ê bezê le têkinê. Û li vê derê kivorkê teze me hûr kirine, em ê wan jî têkinê. Û em ê çikê biqewrînin taban. Yanî ki tişta dirinoka qewirî, em ê dest pê bikin. Ovê têkinê yê ovê goşî dikoso, ovê mirîşko dimeşê û me xweyê kirê û çiçik bodirê mirîşko yo kerî û bîberê sûr ê hişkirî û çiçik qerebîber. Noka em ê gê bi hev di re tev din û em ê ser dêv bigirin bila rind bikelin vê tiştino. Em ê liyocîkî kevçîk ord di zerkê kin û nîv kose av yê kosekê berdin ser bihelînin. Menê em kê pê sosê wê şorbê qoling bikin. Nako me xelos kir em ê bişkin ser wê xudrê. Me boş kir û em kê nako pevdiro tevdin û kosek şîr jî em kê bişkin ser. Pir pir xweş dibe vê şorba biceribînin. Û em ê bêlin bevdiro çikî bikelê. Li vê derê kerewizê hişkirî em ê çikê boşkin ser wekî bextenî zey tamê xwe di xweş dibe şorba do û em ê bêlin çikê bikelê û ev vîdeo eciband ji bîr mekin ji me re like çêkin îştîrak kin. Şorbe hazir bî em ê gazê bikujin bin de. Û li vê derê em ê têkin zerkekê bibînin yanê menzerê xwe pir şêrîn e û tehmê xwe pir pir xweş e. Û like dîsa ji bîr mekin û saeta we xweş û bimînin di xêr û xweşiyê de bay bay.